Temaşevanên hêja di van civînên îro ku pêk hatine de taybet di wê serdana şandeya asayîşê û ya hêzên ewlekariya hundirîn li wê derê çûn ba Şêx Şêxê Qebîleya Şemer Mana Deham El Hadî, Fermandarê Hêzên Asayîşê Siyamend Efrîn ji Ronahî TV re got ku gerek ji niha û heta serê mehê meseleya êsîran ango dîlgirtiyên li cem hikûmeta demkî û him jî ya koçberan çareser bibin. Şêx Hadî Deham gel niha jî gel Şêx Man e. Ew jî dostekî me yê Kurda ê kevn e. Çi ferq û cudatî nebe. Hem Kurd hem Ereb hebe parastinekî wisa dihate kirin. Ji bo wê jî îro hatine pêşwaziya me kirin li vê herêmê û em jî hatine silavkê bidin bi lêwa bi Emîd Merwan re em bi hev re hatine vê herêmê. Ji bo rewşa heye ev hesasiyet di navberê hatî jiyan kirin piştî ev rejê ev şerê hat derketiye em bikaribin vê vê rewşê sakin bikin û carekî dîtir va hacizina em ji holê re bikin. Lê barê hacizê her kes jî dipirsê du mijarê me yê esasî ne em diçin li ku derê jî pirsa we dikin. Ev meseleyê girtiya û meseleyê penaber e. Ev du dosiyê esasî ne. Înşallah ev du dosye ne demeke kurt de jî ev her du jî ê pêk bên. Ji bo çi îtîfaqî ki hatî kirin ji 14 benda gerek heta serê heyvê ev îtîfaqî jî pêk bê. Û carekî dîtir jî ev miletê mantîqê çawa bi sedê sala bi hevde re jiyan kirî dîsa jî ê bizevire û ji berê baştir jî em carekî dîtir em bi hevde re jî ev bikaribin jiyan bikin. Û spasî ez.